Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Hediya Yûsif diyar kir ku qanûna çarçoveyî gavekî erênî ye, lê belê divê kêmasiyên wê werin sererastkirin. Hin gavên bingehîn hene ku Tirkiye divê wan pêk bîne û yek ji wan mijara yasayê ye. Hediya Yûsif got, Rêber Ocalan sermuzakervanê vê pêvajoyê ye û ji ber vê yekê diviyabû statoya wî di zagonê de were diyarkirin. Fesixkirina pkk pala wê da paradîgmayekî û stratejiyekî nû kî hêdî rola çekê bi dawî dibe ji ber ku tekoşîna çekdarî êdî rolek xwe lîst. Ji bo wê jî pêwîstî pê dît ev tekoşîna çekdarî da sekinandin, Partiya Kerkerê Kurdistanê fesix kir. Pêşerojê de hebûnekî siyasî nû bide avakirin. Keda ku hatî kirin û gavên ku hatin avêtin her çiqasî nerazîbûnek ya gelê me jî jê hebe lê belê meriv dikare wekî gavê erenî jî binirxîne û heta niha vê qonaxê jî bandorek xwe yê gelekî erenî jî li Rojavayê Kurdistanê jî kir. Zagon nerazîbûnê gelê me ji vê zagonê heye ji ber ku Pêwîst dikir ku di vê zagonê de statuya Rêber Apo were diyarkirin. Ji ber ku Rêber Apo sermuzakerevanê vê pêvejoyê ye. Gerek e statuya wî di vê di vê zagonê de hatiba diyarkirin. Tirkiye eger pala vê zagonê bide Stratejiya biratiya gelan wekî ku ew jî bi nav dikine, eger palavê bidin vê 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 rastiyê, wê çaxê Tirkiye di herêmê de dibe dewleta herî bihêz. Çima ji ber ku qonaxekî şer ya 52 sala qepat dike. Ev ya bandorê xwe li aboriya wê dike, ev ê bandoriya xwe li siyaseta wê dike, li diplomasiya wê dike. Sermuzakerevanê vê pêvejoyê yê ku Tevgera Azadiyê ku 52 sala şer kirî da îqnakirin kî vî gavê bavêje. Gerek vê statuyê binase. Gerek êdî ew xîtaba ku bi terorê pênase dikin û her roj dibêjin ji te êdî dawî li terorê hat û dawî li terorê hat. Pekî em ê çawa bêjin dawî li faşîzmê hat? Ji ber ku yanî gelê me jî îro bi vî çavî li Tirkiye dinêre ji ber ku bi salan e sed sal e gelê me qetil dike. Siyaseta dewleta Tirkiyê mecbûr e di vê derê de were guhertin. Wexte ku ew siyaset were guhertin, em di wê baweriyê de ne em û hikûmeta Şam jî em ê zûtirîn bigihêjine rêyên çareseriyê, em ê zûtirîn bikaribin pirsgirêkên xwe çareser bikin. Em ê zûtirîn bikaribine têkiliya Kurd û Ereb pêşde pêşve pêşve bibine. Ji ber ku niha stratejî şerê cîhanê yê sêyemîn pala xwe dide avakirina aloziyên di herêma de û wekî siyasetekî esasî jî dijminatiya Kurd û Ereb, dijminatiya Kurd û Tirk, Kurd û Fars ji bo wêna jî wexta ku pêvajoya aştî pêş bikeve wê ev têkiliya Kurd û Ereb, Kurd û Tirk, Kurd û Fars jî wê rê li pêşiya qonaxên nû vebike. Werin tehrîk û xefka û aloziya bidin çêkirin û texrîbat li ser vê werine pêşxistin ev ê tehde bide pêvajoyan ku li Tirkiye ku Bakurê Kurdistanê dimeşe. Wê tehde bide pêvajoya Îmralî. Ji bo wêna jî yanî çawa nê pêvajoya Îmralî li vê derê şer da sekinandin, li vê derê peyman da avakirin, di heman wextê de jî ev ê rê li pêşiya demokratîkbûyîna Sûriyeyê jî vebike. Li ser vê esasî yanî têkildarî pir ji.